Pêşbînî dike ev sala berhemê tirîn bigehîte 6000 tana, hingvîn bigehîte 150 tana. Merem ji encamdana van cure fîstîvala ew e peydakirina bazariye bo cotyara, nîşandana wî berûbûmiye, rakêşana kertê taybet e. Tirî bi xwarinê xilas nabîtin. Yani vê dibête an pîşesazîkirin an veguhastin an ku hinardekirin bû dervê herêmê bît an ku bû naverast û xwara Iraqê bît. Hemî hewlekî em ê deyn van نوکە ماسترین کارگەه devera Sêmêlê 25 sadê temam bûye bi layê kertê taybet ve. Ev kargeha taban dê bîte ya şerbetê û ya şirînemeniya ev dê welê ketin ku bo salê dibêt ev berûbûmêtirî wekû dibêjin bayekî baş biçit. Cûtyarê me welê hatî yani bi şêwekî profesyonel, bi şêwekî zanistan serederî gel diket, berhem gelekî zêde bû, sal bû salî zêde dibît. Foksa me hikûmetê ew e em bazarê peyda kin bi wan. Nûke tiriyê Duhokê ihtimala wekî brandekî lê hatî yani wekî yani tu her bes bijî ev tiriyê Duhokê ev xwe xwe difiroşîtin.